Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, dostên bi rûmet, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we, Remezan jî li we pîroz bê. Planê me îsal ew bû ku em bi zimanê erebî bernama xwe biweşênin, lê gelek dost û heval daxwaz kirin ku em bi zimanê kurdî jî em bêjin. Bi taybet ew dost û hevalên ku li Bakurê Kurdistanê ne, Rojhilatê Kurdistanê ne, yan jî gelek malbatê me ku heta ku ji Rojava ne yan ji Başûr in, bi erebî dizanin lê zarokê wan e bi sebebê ku hicret kirine, penaber bûne li welatê Ewropa, zarokê wan bi zimanê erebî nizanin, daxwaza we ew bû ku em bi zimanê ere, kurdî jî em zimanê me yê dayikê jî em bêjin. Tevlo ku her sal jî rastî hûn dizanin ez bernameyê xwe bi zimanê dayikê, bi zimanê me yê kurdî em diweşênin. Lê plan ew bû îsal ku em zimanê erebî ji bo xatirê gelek dost û hevalê me yê dî jî hene hez dikin li me guhdar bikin. Lê ez ê hewl bidim înşallah planê me yê ku me daniye bi zimanê erebî wê berdewam bê û em ê hewl bidin jî ku rojane em kurtaya wê jî bi zimanê xwe yê dayikê bi zimanê kurdî jî em biweşênin. Programê ku em çêdikin îsal di meha Remezana pîroz de ev di xelek sê xelek derbas bûn. Em diaxivin li ser malbata xweş. Em diaxivin li ser tiştekî gelekî giran û biha, em diaxivin li ser kenzekî ku nayê teqdîrkirin ne bi pera, ne bi zîv, ne bi zêra. Em diaxivin ser malbatê. Malbat ewa ku kelpîçê yekem e di avakirina her civatekê de û lê jî divegerê pêşketin û paşmayîna her civakekê. Îbnû Xeldûn alimekî gelekî meşhûr e di îlmê civakê de, di kitêba xwe yê herî meşhûr de Muqeddîme, Muqeddîme Îbnû Xeldûn de dibêjê, Dibê her dewletek pêş dikevê yan paş dikevê bi sebebê wê malbatê demê ku ew malbat bi qewet bê yan zeîf bê. Ji ber vê yekê jî wacib bû li ser me ku em li ser malbatê biaxivin û li ser wan tiştên ku dihêlin ku malbat pêş bikevê û li ser wan pirsgirêk û meşakilên ku dikevine pîşiya malbatê me de û bi taybet jî malbatê me jî ku li Ewropa ne, li welatê penaberiyê ne, pirsgirêkê wan e, pirsgirêkine gelekî cuda ne ji wan pirsgirêkê gelek malbatê me li welat. Ji ber vê yekê Wacib bû ku em bi hev re alîkar bin, em wan derd û wan kula li ser hevdu rakin, bi ayetên Qur'ana pîroz, bi hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam, em di ronahiya wan hedîsa de em çareserkirina wan pirsgirêka bibînin. Çawa ku alimekî gelekî mezin ji ulemayê me digot, digot, Pênc tişta bi pênc tişta bişon. Digot, Çavê xwe bi hêsirê poşmaniyê bişon. Û zimanê xwe bi zikrê Xwedayê xwe bişon, û dilê xwe bi tirsa Xwedayê xwe bişon, û gunhê xwe bi tewbê bişon, û pirsgirêkê xwe bi axiftina Xwedê û Pêxember eleyhîsselatu weselam bişon. Ew jî rast e. Çavê xwe bişon bi hêsrê poşmaniyê, li ser wî tiştê ku me kêmasî kiriye di heqê Xwedê Teala, li ser wan heramiyên ku em ketinê de, û em zimanê xwe jî bişon bi zikrê Xaliqê me, bi zikrê Xwedayê me, ji ber ku zikrê Xwedayê me Xwedê Teala ji me razî dike û xêrekî gelekî mezin jî didê me. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Wezzakirîne Allahe kesîran wezzakîrat e'addallahu lehum mexfireten we ecren ezîme. Ew kesê ku zikrê Xwedê dikin, ew jinên ku zikrê Xwedê Teala dikin, Xwedê Teala gunhê wan efû dike û xêrekî gelekî mezin jî didê wan. Zikir dil rehet dike. Zikir însan dielimênê ku muraqebeta Xwedê Teala. Zikir însan digihênê merteba îhsanê. Merteba îhsan ew a ku însan îbadeta Xwedê Teala dike wek ke'ennu Xwedê Teala dibînê. Ji ber vê yekê ya dî jî ew bû ku dilê xwe jê bişon bi tirsa Xwedê Teala, ji ber ku tirs ew e ku mirov pê bihsê bi heybet û celaleta Xwedê Teala û bi ezameta wî ne. Ji ber wê yekê ulemayê me digotin, digot meyze nekin li biçûkbûna wî gunhê ku win dikin, lê meyze kin win derheqê kê de guneha dikin. Îmamê Elî, Xwedê Teala jê razî be, Elî ibnu Ebî Talib, demê ku di bakirinê de bo limêjê, demê îqameta limêjê, laşê wî dilerizî. Jê re digotin, Ya Îmam, çima tu dilerizê? Yaw ku hûn dizanin ez ê li ber destê kê bisekinim? Meqseda wî ne ew e, hûn dizanin ez ê di huzûra Xwedê Teala de bisekinin. Wexsilû meşakîlekum bi qalallahi we qala resûluh. Pirsgirêkê xwe çareser bikin bi gotina Xwedê Teala û bi axiftinê Pêxember eleyhî selatû weselam, ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam qudweta me ye û mîthala herî kamil jî ji me re ye. Ji ber vê yekê Di bernameyê me xwe de îsal em diaxivin li ser wan tiştên ku wan derda ser me rakin, em wan pirsgirêkê ku dikevine pîşiya me de em dûr bikin, axiftina me li ser malbatê ye, li ser zilam e, li ser pîrekê ye, li ser mêr e, li ser jinê ye, li ser wên têkiliya nabeyna wa de, li ser têkiliya wa bi zarokê wa de, terbiyeta wa bi zarokê wa re, Li ser wa hemika çawa malbatekî xweş ava bikin û heta li ser berdanê jî eger em mecbûr bûn em gihiştine berdanê em li ser berdanê jî diaxivin. Malbat mekaneteke wî, cihekî wê gelekî bilind heye di dînê îslamê de û kesên ku yanî talibê ilmên, kesên ku feqetî xwendine, kesên ku li hicrara bûne, kesên ku musulmantiyê dixwênin dizanên Em di meahidê xwe de, di dibistanê xwe de, di hicrê xwe de wextê ku em şerîetê dixwînin, em sê beşa dixwînin. Beşê yekem em qismekî dixwînin navê xwe qismê eqîdê, qismê eqaid e. Di qismê eqîdê de em wan mebahisa dixwînin, ew tiştên ku girêdayî ne bi Xwedê Teala ve, bi wehdaniyeta wî ne ve, bi ezameta wî ne re, bi navî wî re, bi sîfatî wî re. Û em wan mebahithê ku girêdane bi pêxemberatiyê re û ew tiştên ku xeybî ne, roja qiyametê bi qeda û qederê, bi cinna, bi melaîkete, ev hemi navê xwe mebahithê eqîdê ne. Beşê duwem ku em dixwênin qismê îhsan yan jî qismê exlaq yan jî gelek cara jê re tê gotin qismû seyrî we sulûk yan jî bi zimanê wey amîkî em jê re dibêjin sofî, tesewuf. Teban tesewuf meqseda me ew e, ew tesewufa ku Berê, ne ewa ku li ser sunneta Pêxember bû eleyhî selatû weselam, ne ev tesewufa ku îro bûwe tîcaret û ev tesewufa ku gelekî înhîraf ketiye de. Di qismê exlaq de em dixwînin wan exlaqên başî, çak, ku mirov nîzîkî wê bê, weke rastiyê, weke amanetê, weke sozê, weke ku însan alîkariya xelkê bike û em wan Exlaqên xirab jî dixwênin ji bo xatirê ku mirov xwe dûrî wê bike, weke xîbetê, weke nemîmetê, weke qurrebûnê, weke derewe, weke ku însan bi nefsa xwe mu'ceb bê. Qismê sisiya ku ew kesên ku şerîetê dixwênin di hicra de em jê re dibêjin qismê fiqhê. Qismê fiqhê nîvê vî qismî hemil ser malbatê ye. Destpêkê de wextê ku gêncek dixwazê herê keçekê bixwazê heta ku dizewicin, heta ku zarok ji wan re çêdibin û la semehella eger hat û ev zewaca ha jî feşilî em ji wê jî dixwênin. Ji ber vê yekê ev tiştekî gelekî giring e malbat di dînê îslamê de tiştekî giring e. Ayetên Qur'ana pîroz 146 ayet di Qur'ana pîroz de hatine behsa malbatê dikin. Ji te re dine diyarkirin Qur'anekî pîroz ji ezmana dakevê, ji cem Xwedê Teala dakevê, li ser pêxemberî wî na 146 ayet tê de bin, behsa malbatê bikin, behsa bav bikin, behsa dê bikin, behsa zaroka bikin, behsa nefeqata bikin, behsa şîr bikin, dêmek ev meselekî gelekî muhim e. Tiştê ku ez dixwazim wek destpêkê de bidime diyarkirin ino ev malbat esasê wê ne ew sirrê ku Xwedê Teala xistiye însan, ew şehwet, ew xerîze, ewa ku di dilê xort de ye bo keçê û ewa ku di dilê keçê de ye bo xort. Ev na Tiştekî xwedayî ye. Ev şehwet ne tiştekî pîs e, ne tiştekî necis e, ne tiştekî ku dilê însan jê bixelê. Ji ber ku Xwedê Teala çêkiriye. Xwedê Teala xistiye dilê zilama de bo pîreke û Xwedê Teala xistiye dilê pîreka de bo zilama, bo hikmetekî wîna ye. Xwedê Teala xaliqê her tiştî ye. Û qadir bû ku Xwedê Teala xwestibe ku bi dehên milyarata, bi sedên milyarata însan di vê dinyayê de çêbibin, emrê Xwedê Teala kun feyekûn bû. Bes bêjê bi hezar milyar, bi sedê milyara beşer, însan di dinyayê de çêbin, ew sed milyar wê çêbûba. Lê Xwedê Teala xwest ku însan li vê dinyayê gelek bibin, zêde bibin, di riya vê xerîzê de ewa ku zilam tajonê bi wê şehwetê, tajonê bal pîrekê û ew ajotin digihê merhela zewacê, di riya zewacê de zarok çêdibin, neslê însan zêde dibê. Fe dînê îslamê meyze nake li wê şehwetê ewa ku ew xerîza cinsî ewa ku di însan de ye çi jin bê çi mêr bê ku tiştekî pîs e yan tiştekî necis e yan tiştekî ku dilê însan jê dixelê. Rast e dibê ku tiştekî pîs bê, dibê ku tiştekî necis bê, dibê ku tiştekî ku em men'a xelkê jê bikin, Demê ku bibê hewesekî eqlî, demê ku însan mêjî wî her tim bi meselên girêdayî be, bi meselên heramî, demê ku ji riya xwe yî rast derkevê. Lê demê ku ew şehweta hane, ew xerîza cinsî di wê riya ku Xwedê Teala danîbê, di ser sunneta Xwedê Teala, li ser sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam, ew î'tîbar dibê îbadetek ji îbadatên herî mezin. Di hedîsa sehîh de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ve fî bid'i ehedikum sedeqa, yanî zilam herê cem pîreka xwe ew emelê cinsî bê kirin, Pêxember eleyhî selatû weselam dibê xêr jêr tê, sedeqe jêr tê. Sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam dimênine ecêmayî dibê ya Resûlê Xwedê, yanî yek ji me wê herê kêfxweşiya xwe bike, yek ji me wê şehweta xwe bike û ser de jî xêr jêr tê, Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re bersiv didê dibê, Ma hûn nizanin eger ew însan herê wê kêfxweşiya xwe, wê şehweta xwe di rêka heramî de vala bike, ew guneh jê re tê yan na? Wilo jî eger ev însan di rêka helal de wê şehweta xwe eda bike, xêr jê tê. Ji ber vê yekê ew şehweta cinsî, ewa ku Xwedê Teala di dilê însan de çandiye, tiştekî pîroz e, demê ku di riya xwe rast de bê, ji ber ku di riya wê şehwetê de, Em însan di vê dinyayê de em zêde dibin û dînê îslamê yanî hiştiye rê ji vê meselê re hesan bê. Însan sê nû in. Qismek heye ev şehweta cinsî rê jêr vekiriye, şêş bêş lê didê, ne li helaliyê meyze dike, ne li heramiyê meyze dike. Wek gelek kesan ku wan wa meyze dikin, ev kesên xudanê mezahibê îbahî ne, ew ê ku ne behweriya wan ne bi dîn heye, ne bi fezîletê heye, ne bi civakê heye. Û ev na yanî înhîtateke, daxistine bi însan li merteba heywan e. Û ev na îfsadeke jî, xirakirineke jî ji malbatê re, ji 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 însan re, ji civakê re. Yan jî qismekî di duwa heye vê şehweta cinsî di pêlê dike. Digirê, nahêlê ku rehetiya xwe bibînê, wek ku gelek kesên mezahibên teqeşufê, mezahibên hurmanê, ew ê ku zan dikin di riya ku wê şehweta xwe bikujin, xwe nîzîkî Xwedê Teala dikin û ev jî tiştekî ne tebîî ye, ne normal e, ji ber ku dûrî wê hikmeta Xwedê Teala ye, ewa ku Xwedê Teala bi sebebê wêna însana li dinyayê zêde dike. Yan jî riya sisî ye, ew riya va qen edyanê semawî ye, ji cihûtiyê, ji mesîhiyetê, ji îslamê, ku ew şehweta cinsî di hidûd de berdewam bike, di dimnê îtarekî de, bê wê şêşbêşa bê bêhidûd û ne bi wê ne bi wê girtina ku mirov bihêlê ku ku ew tişt îşê xwe neke. Di riya helalî de, di riya şerîeta Xwedê de, di riya zewacê de. Ji ber vê yekê. Pêxember eleyhî selatû weselam her tim dida diyarkirin ku mirovê misilman yanî nêzîkî mesela zewacê bibe ji bo xatirê bi mutenefesek bibe çêkirin ji bo vê şehweta hane û zewac sunneteke ji sunnetê Xwedê Teala di vî xelqî de di vî kewnî de ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêjê we min kulli şey'in xeleqna zewceyn le'ellekum tezekkerûn ji her tiştî me di tişt ava kirine. Di însana de, di heywana de, di nebata de her tim jin û mêr heye. Fezewac tiştekî, sunneteke ji sunnetên Xwedê Teala di vî kewnî de. Îmamê Şafiî Xwedê Teala jê razî bê rîwayet dike ji Ebdullah kurê Umer ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Tekatherû fe înnî mubahîn bikumul umeme yewmel qiyame. Zewac bikin, ber zarokê we çêb bin, roja qiyametê jî ez jî xwe qure dikim nav ummeta de. Fezewac rêka wehîd e ku malbat bêne avakirin. Di Yehûdiyetê de, di dînê Yehûdiyetê de jinê dikine mîna tacekê li ser serê zilam û di Îslamê de ji zewac î'tîbar dibe ayetek ji ayetên Xwedê Teala. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, We min ayatihî en xeleqa lekum min enfusikum ezwacan liteskunû îleyha we ce'ale beynekum meweddeten we rehmeten Inne fî zâlike leâyâtin liqewmin yetefekkerûn, Ji ayetên Xwedê Teala ku Xwedê Teala ji we re zewac, ew jina ku hûn pê re zewac dikin, dibê wekî sekenekî ji te re, dibê wekî malekê ji te re ku. Got rehetiya xwe li wir dibînê, Xwedê Teala bi rehmeta xwe hezkirin, mehebet, îhtiram dixê nabeyna wan kesa de. Dînê Îslamê diyar kiriye ku zewac jî sunneteke ji sunnetên Pêxembera eleyhîsselatu wesselam. Çawa ayeta Qur'ana pîroz demê muxataba Pêxemberê me Muhammed eleyhîsselatu wesselam dikê dibêjê de, Weleqed erselna rusulen min qablike Berî niha me pêxember berî te şiyandine, Weleqed erselna rusulen min qablike wecealna lehum ezwacen we zurriye û me ji wan re jin û zarok jî me dane wan e. Ji ber vê yekê dînê îslamê memnû kiriye ku însan xwe dûrî emrê zewac bike di zanna ku xwe nêzîkî Xwedê Teala dike. Di hedîsekî sehîh de jinek bi navê xwe Xewle bîntul Hekîm jina sehabîkî ye Uthman ibn Maz'ûn Derbas bûwe mala Pêxember eleyhi selatû weselam cem Aîşe. Cilne gelekî xerab lê ne. Aîşe jê re dibêje çima ev cil li te ne? Dibê ma çik me ji cil e. Zilamê min bi roj rojî bi rojî digirê û bi şev dirabê limêja dikê. Fe wextê ku Pêxember eleyhi selatû weselam derbas bûwe malê Aîşe, şîkayeta wî zilamî cem Pêxember eleyhi selatû weselam kiriye. Piştî demekê Pêxember eleyhi selatû weselam Uthman dîtiye jê re gotiye ya Uthman! Inne rehbaniyete lem tukteb aleyna, Rehbaniyet, însan ku xwe dûrî zewacê bike, bi zanna ku xwe nêzîkî Xwedê Teala dike. Dibê ya Usman, rehbaniyet ser ma nehatiye nivîsandin. Ma ez ne qudwekî baş im ji te re. Wellahî ez însanek im ji Xwedê Teala ditirsim û ez nêzîkî heramiya nabim û ez zewac dikim. Înnî leehfezukum li hudûdillah, di hedîsekî dî de, di rîwayeteke dî de Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Se'd ibn Weqqas dibêje, lê Pêxember qebûl nekiriye ji Uthman ibn Mez'ûn ku xwe dûrî pîreka xwe bike, di hizra ku xwe nêzîkî Xwedê dikiriye. Eger rast be em ê hemî xwe îxtîsa bikin, em ê hemî xwe ji zilamtiyê bixin. Ji ber vê yekê Ehmed ibn Henbel, Îmamekî ji îmamê mezahiba ye, Xwedê Teala jê razî be dibêje, dibê ew kesê bakê ku xelk xwe dûrî zewacê bikin, dibê ev di bakê dînekî ne dînê Muhammed eleyhî selatû weselam. Dînê Muhammed eleyhî selatû weselam got zewac bike. Dînê Pêxember eleyhî selatû weselam got ji xwe re keçekî bibîne got pê re zewac bike. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam de, Di rîwayeteke dî de, di hedîsekî Îbnû Mace rîwayet dike ji diya me Aîşe ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, En-nîkahu sunnetî, zewac sunneta min e. Femen lem ye'mel bi sunnetî feleyse minnî, ew kesê ku xwe dûrî sunneta min dike nazewicê, ew kesê ha ne ji min e. Tezewwecû feinnî mukâthirun bikumul umeme yewmel qiyame, zewac bikin, zaroka bênin, roja qiyametê ez jî xwe qurre dikim ku ummeta min gelek e. Men kâne zâ tewlin felyenkih, ew kesê ku îmkanê wî heye, qudreta wî heye ser zewacê, bere zewac bike. We men lem yecid fealeyhi bissiyam feinnes-sewme lehu wicâ, û ew kesê ku îmkanatî wî na nebin, bere. Wê tûjayiya şehwetê jê re dişkênê. Pêxember eleyhi selatû weselam di hedîsekî xwe dî de dibêjê, Ya me'şera şebab, berê xwe didê gênca, ji ber ku gênc îro ew in ew kesên ku yanî di roja me îro de û di pêşeroja me de ew in ê kesên ku dinyayê ava bikin, ew kes in ê ku civatê ava bikin. Pêxember eleyhi selatû weselam Ji wan re dibêjê, dibê, Ya me'şera şebab, men istata'a minkumul ba'ete felyetezewwec. Gelî gênca, ew kesê ku qudretî wî heye, ew kesê ku îmkanatî wî heye, bere zewac bike. Ji ber ku zewac ew e ya ku dihêlê ku zarok çêbibin, ew dihêlê ku zarok di riya şer'î de çêbin. Rast e, di riya zinayê de zewac tê çêdibin. Lê zewac ew tiştê ku muqeddes e, ew a ku Xwedê Teala tacek daniye ser. Ya me'şere şebab, men isteta'a minkumul ba'ete felyetezewwec. Di hedîsekî dî de Pêxember eleyhî selatû weselam, Ji çend gênca re gotiye, Sê gêncê sehabî hatine mala Pêxember eleyhî selatû weselam. Hezkirine meyze bikin ka Pêxember eleyhî selatû weselam çawa îbadetê dike. Fe piştî ku me îbadeta Pêxember eleyhî selatû weselam nas kirine, keenû îbadeta Pêxember kêm dîtine. Piştre jev re gotine, gotine ma em ne weke pêxember in, pêxember îbadeta wîna hindik e, ma pêxember e ev na, Xwedê Teala gunhî wîna ê pêş û ê paş heme efû kirine, em li ku dê û pêxember li ku dê. Em divê em tiştine gelkê mezin bikin. Yekî ji wa gotiye, Dêmek ez ji vir û pê de ez ê bi şev limêja bikim û ez nema dirazim. Ê di duwa gotiye, Ji vir û pê de ez ê bi roj rojî girim û ez nema careke dî îftar dikim. Ê siya gotiye, Ez jî xwe dûrî pîreka dikim û ez nema zewac dikim. Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku dengê wa kiriye. Bakiriye wan e. Gotiye entumul-lezîne qultum keza we keza win bûn ew kesê ku ev gotin gotin, gotine belê ya Resûlê Xwedê. Gotiye bizanibin wellahî innî leexşakum lillah we etqakum leh ez û ji we bêhtir ji Xwedê Teala ditirsim û ez bêhtir teqwa min heye lakinnî asûmu we uftir we usellî we erqud we etezewwecu nîsa femen regibe an sunnetî feleyse minnî ez rojî digirim û ez diftirim jî. Û ez limêja jî dikim bi şev û ez gelek caran dirazim jî û ez zewac jî dikim ev sunneta min e ew kesê go xwe dûrî sunneta min dike ew kes ne ji min e. Zewac sunneteke ji sunnetên Pêxember eleyhi selatû weselam lê mixabin ev zewaca hana eva go sunneta Xwedê Teala di vî xelqî de eva go sunneta enbiyaa hemika ye eva go cemî'ê edyanê semawî bi rêz lê meyze kirine mixabin di civakê de me bi dehan Kelem xistine pîşiya wê de. Kelemên di riya qelem de, kelemên di riya mehrê de, kelemên di riya tekalîfê zewacê de. Meselên ku ev kelemê ku em dixine pîşiya zewacê de, em dihêlin ku gelek gênc riya zewacê li ber wana reş bibê, di eynê weqt de riya heramiyê li ber wana hesan dibê. Ew kelemê ku em dixine pîşiya zewacê de wek civak, Babeta me ya siba eger Xwedê Teala em sax hiştin heta siba bimêne di xêr û xweşiyê de.